Hazirtiya zavetiya xwe dikir, lê nizanîbû şehadet li ber riya wî ye. Lê bi lîrlîra dayikan zava Egîd hate oxirkirin. Ev dem û her demê û xweş bên guhdarî hêja û delal, guhdarî dengê Orkêş FM. Em îro jî bi bernameya Tîrêjên Azadiyê bi we re ne. Bernameya me ya vê heftê jî li ser jiyana şehîd Egît e. Nasnameya şehîd jî wiha ye. Jiyana azad berhema vîna şehîdan e. Navê tevgerî Egîd, nav û paşnav Egîd Fatimê, navê dayikê Behiya, navê bav Seed, cih û dîroka jidayikbûnê Hesekê, dîroka tevlîbûnê 2016 de, dîrok û cihê şehadetê Sisiyê meha deha 2016 de. Belê guhdarê me ta gon bêtir li ser jiyana Şehîd Egîd nas bikin me serdana malbata wî kir. Dayik û xwişka Şehîd Egîd ji kamîreya Orkêş FM re axivîn. Bi dilek melûl û bi çavên hêsir behsa kesayeta wî kirin, behsa hezkirina wî ji welat û xaka welat kirin. Avê min behiyay. Wala ez ca Egîd bûm, ez qurbana Egîd. Egîd du heft keçikar çêbû. Û gelkî delalî bû û gelkî ji min hez dikir. Wî jî min jî. Gelkî din bi aîleyê gişî delalî bû. Ê nesîbê wilo bû çikanî çû medresê, medresa a navê çi ye? Medresa dixwend dev jê qeriya çû erebî xwend. Piştî erebî bû sefa camîa sefa sisiya. Li vir hesekê xwend qêmîş wî nedikir ez bişînim Laziqiyê min digot zî te çilo bişînim Laziqiyê ez tirs bûm hemat. Û ca li vê dek xwend sala wê her ev tişt şêr çêbû digot yadê welleh ez ê vê îsal ez ê herim Laziqiyê. Min got deya bo heya wexta medrese bê Xwedê mezin e mere nizanibê çi çêdibe. Erê bi Xwedê. Welhemdulillah sê sala xwend. Û gelekî ji malê hez dikir, gelekî ji hevala hez dikir. Û ca dî mal cem me, gava wexta nîzam wilo teqand li me li Hesekê. Rabû em reviyan em hatin vê derê, em çûn Erbewiyê ketin xaniyê xwe wî dî em teqnekî man. Çû ket dikanekê di ber destê yekî evê çeka qemîsê zilama bû. Gumana Egît ev sê çar meh hî name de hî tu nizanî pêyadê. Min got na ya got navê bêyî min çi bû ketibû nava nikarî ji min re bigota. Digot ê ca min biqehere. Min li dinyayê dî kes xort wilo ji ca xwe hez nedikir. Na. Hingî ruhê min re bû ê min pê re bû. Birê min se heb çûn ana hers evaya ser hers birê min re yî. Wallah û û axir rokê wilo hema hevan çawa min dî vehat. Wallah neh bû. Min dî hat goya bo nergo berê navê îctîmaek wan hebû dor 500 însanî hatibûn wê cih îctîmaê. Hatibûn îctîmaê ve ew çû goya dê wallah şixulê me heye saet sisiyê êvarî hatin dûrî. Çûn piçkî ma wilo ma saet bû neh min dî hat malê. Giya malê av qedeha avê destê min de sikim destê wî de min dî teqîn çêbû. Got yadê tu zani ez ê van nehişt te bêjim. Got ew keymona riya Amûdê a mezin got hatimo melebê biteqînin ne giyan me. Ez ê navan de vama ya wela anaka. Got dela Xwedê li me nerî. Ew Eyda Nîrozê a li a li Hesekê car dî di nav de bû. Dî Xwedê filitand hat min dî va zê hat got yadê gotiye ana cam çûyî tiştek cam re çêbûyî. Wela hat. Axir ew jî çû. Piştî wê daweta mala apî çêbû. Daweta mala apî çêbû, apekî wek îro çêbû çû Hesekê ez jî tenê li malê me. Keçik çûn û giş ez tenê me. Wela. Got ez herim dawetê min got heriya bû. Cem ciwan bû ew ciwan dixtor ciwan ew mielmê wî bû. Ê îctîmaa wan şika wan ew bû. Wele got ya dê ez ê îcazê ji ciwan bixwazim û ez herim. Wê rojê çû roja di dixtor ciwan got divê nere. Îctîmaa me heye divê nere. Got wele ez ê herim. Û min kir û nekir got wele ez ê herim. Got divê tu jî mir bî. Got bavê min wele ez nikarim xwe te ji îmarat hatî ez nikarim çûne Dêrikê wê bên got na tê jî mir bî. Wele axir rabû min jî darê xeleka min ji destê min derxist kir destê xwe de got ya dê tê bê yekê ji min bixwaz. Ca wî nemîne. Wele rabû ez çûm ez pêr çûm heya Hesekê û wî wilo min nema ew dî. Çûka dîlanê hingî kêfa wî ji dihat û dîlan her dihat û axil be apoçiya. Û wele çû ha çakêtê xwe anî ji min re û min nema ew dî hew heya. Wele careke min dî teqînek çêbû. Giş ê min in. Za ew ê salê giş ê min in. Ez mam, ez rabûm ser xwe çûm hersî birê xwe qelibîm, dûr li hersî zavê xwe qelibîm, dûr li zarokê zarê min bûn. Ez çûm li gişa qelibîm. Axir wel wî digerim. Ez dirim dewsa dîlanê û ez vedigerim valî û ez têm valî ez kesî nabînim. Ez çûm misteşfa geriyam min dî Egît va li ser textê hema ewlo dibe hema ewlo dibe. Min raştê ke textor got textor Hesekê tune ne. Rabû ez hatim. Min raşt kir seyarê û hema ez bêm şifêro bajim. Ez hatim xwe li metar qeliband wê şevê saet çarê bi şev bû. Û min anî ber deriyê tiştê ji min got. Got ya dê bêhna min çik. Hewa pişta alî li min vegerand. Ew ew di guhê min dimayî. Min giyand ber deriyê misteşfê û rojê çû. Min nema dît. Û me anî. Min birî ca Hesekê min di misteşfê de hişt rokê sê rojan di misteşfê de man giş. Ca me bir gundê me de gundê me jî me goristan lê çêkirine. Li wala li cihê xwe dima heya êvarî êvarî dihat malê. Tim êvarî dihat malê û diya weta xêr el ber vê şibakê eşk bû ma tu nayê qey di weyadê me ne ne destê me de yî textor ciwan çikê me yî yekî heşa file hebû tim çi wilo girê xwe jê girtibû. Digot bavê mîşe xwe ji filan neyî digot ew jî wek me ne ew jî wilo digot yadê girê xwe ji min girtiyî. Dihat her êvar û her muxir bihata her sibey lawkek ew jî hevalkî wî bû Ferhad bû navê wî qurbana wî bû. Dihat ew xwe dibir û diçû. Her sibe dor hema di goya dê dikeve ber eskeriya me dijî. Di goya dê tevî eskeriya Sûrî kir xelas kir û ew hat vir û ket nav wan ket nav hevalan. Got te dî yanê bê te çi kir ji min? Min gotiye ez ê eskeriya Sûrî ez nakim vaye min tê ew hevala vaye te te şand ez şandim wir jî. Eyn roja xelas kir û ev çîka dewletê çêbû. Hat ket nav wan di dor çiqasî hema salekê qediya bêtir nav wan dima. Îca carna dihat min got kuro papugo taliya te îca tu tu radiji defa tu radiji tiştin hebûn hewlo wek sêla li hev dixistin. Çir min got kuro taliya te wilo dev ji defê qeriya. Çû îca ev wekî dê mosîqa dixist. Wilo hem min bigota çi te digot ya Rebî hingî Xwedê Teala ez pêr şêrîn kiribûm û ew bi min şêrîn kiribû. Ez nizanim. Nizabê ji bo çûlo. Gelekî gelkî hezkirina wî lê rih û dînê wî îmana wî apoçî bûn. Digot dinya xera bibe. Zarokê apê wî yê xalî derdiketin digot tu carî êm ez dev ji rojava naqirim. Ez dernakevim. Û tarî xwe ser rojava kiriya bû. Û ax yekî keza bê kê hat em kuştin û çû. Û ca ne yek tenê em kuştin. Ê me Fatimê 25 26 heb hat kuştin. Û ca ji xeynî xerîbî hatibûn kuştin. Ê me em çi bikin? Ka me çi kir ev sal heft sal ket sala heşt hat. Ha vaya du zarokê yê zilamê yê çûn. A di du zarok û zilamê yê çûn. A di sê zarokê yê zilamê yê çûn. Birê min çû, birê min î diçû, birê min î diçû û ji xwe re hûn min dibînin neva sax im ez rehet im jî. Xwedê qewetê dide me ro keçika min. Ma ez çi bikim? Elhemdulillah ya Rabbî. Elhemdulillah tiştê ji cem Xwedê ma me rê çi bikim? Kê wela li gund em bûn û bavê wî û birê wî birayê me şand û birê wî û apê wî bûn û xalanê wî bûn û heval jî hatibûn. Wala li malbatê û serokayî tiştê wî xwe li ser serokayî dikir. Ez serokayî jî ez pîroz dikim. Ruh û dîn û îmanî ew ez çikayî li erdê naxîn. Ez tavayî li erdê naxîn. Ma me hindik da. Ji xeynî ev ê salê me me danê. Me li welat dayî li rê û me li mal vir dayî. Ana me dikayî li welat. Me dikayî hat vê derê 25 sal 25 sala li wir ma hat kar kir evî sal heşt neh salê li vir kar kir û ev ay heşt neh mehê cadî çûyî. Me dikayê zarok bû çû ket navand û ma war ma war. Ez dayika zana min xwişka Egît im. Şehîd Egît. Egît birayê min ê mezin bû. Egît her tişt bû ji me re. Xwedê şehadet jê re nivîsand. Elhemdulillah ala kul hal. Ew jî tişkî xweş û pîroz e. Egît xwendina xwe xilas kir. Ya sala siya camia Lazqiyê dixwend. Sala berî şehadetê hat camia Furatê. Dîsa dixwest vegere Lazqiyê. Me jêr ku xwendina kitê veger inşallah. Kengî tevlî hevala bû 2014. Navbera 13 û 14 2014 bû. Firqa Nuhasî Doktor Ciwan Mûsa re ser alakê bû navê Klarînît Klarînît û tarîxa wefata wî 2016 sala dawetê. Tiya wî gelkî xweş bû. Hiş hevala dikir, his mirovatî dikir. Gelkî îctîmaî bû, his dora xwe dikir. His mirovatiyê gelkî dikir, his dost û hevala dikir. Gelekî wilo xwîna welatparêziyê dilê wî de bû. Yanî tişt wek ana dayika min ku ev ev ştixaliya ji bîra min nare digot mama em ti carî rojava vala nakin. Min got subhanallah her şehîdek ştixaliyek wî heyî wilo yanî vediger jê re. Wek şehîd Mezlûm digot ev Kurdistan xêzek sor. Ew jî laya pê me bû vî jî digot ez rojava vala nakim. Wala hevalî wî pir bûn. Wek mişter ku hiş xwendinê nedikir bes maşallah yani xwendina xwe hemû serfirazî. Hiş stranî hevala dikir, hiş qewmiyetê dikir. Yani gelkî gelkî ji alî vî tiştî wilo xurt bû. Kêfa wî gelkî kêfa wî gelkî ji wan dihat yani bes yani dîn û îmanî dayikan bû yani newêrî bû ji tirsa dayikan mir jê were êno meselen xelas wê têkev nav hevalayê dayikan bifikirin wê şehîd bikeve û yani êno dayikan gelkî gelkî ser tirse hêca ew jî kêfa hingî ji dayikan mir dihat nedixwest êno rok ji roja bifikir êno meselen vazê têkevin nav hevala de. Yani tisewir yani çar pênc heyvê ewil dizî ketibû nav wan ji dayika min nekewtibû. Bes êno ji bo dayika min ne esir û ne ne aciz bibe. Yani ew jî ji bo çi dayika min şehadetê tirsiya subhanallah wextê çi nesîbê mero bi mero dibîn. Ew şehîd ket erê wela. Dît em li Qamişlo bûn ew jî diçû firqa musîqê. Sibeha diçûn carna esir vedigeriyan carna êvarî vedigeriyan carna wextê karê wan hebûn meselen civînê wan hebûn. Diman wê dekê tedrîb hebû perwerde li wir diman e û carê zû dihat malê di ber de xeyatî jî dikir xeyat bû ew bi xwe yanî di ber xwendina xwe xeyatî jî dikir e. Gelkî hij mirovatî dikir gelkî gelkî hij xwişkê xwe birayê xwe apê xwe xalanê xwe yanî me jêr digot carê birayî derketibû çûbû başûr kar dikir wî ê wî ticarî ev digot ez nikarim ez nikarim yanî gelkî hij mirovatî dikir û hij Hiş roj ava dikir. Erê wala. Hiş strana dikir. Hiş reqsê dikir. Yani hema bes dixwest bireqise, stran, strana bêje, stranan guhdarî bike. Yani wilo miyûlî ev bû. Subhanallah yani firqan firqan Nuhasî jî çi xwast karê nava vala jêr hatin wî got na ev meylê min bû jî yani ino gor dilê min û ez ji hiş dikim û ez nêzîkî welatê xwe min jî vî tiştî. Erê wala. Hiş xeyatiyê jî dikir, ew karê xwe kir jî û maşallah tê zîrek bû jî bes yanî ev riya min danî pêşiya. Yanî gelkî hiş vî karî dikir. Ez te dibêm gelkî gelkî. Meselen pêşîn sa ser alak din bû jî bi Xwedê. Ca dûra ket ser vê alê û gilkî hijê dikir ji ser wê. Roja tevcîra Amûdê hatibûn yanî nû civîl Qamişlo bû ala esas hatibûn wan fecirînê digot heta lew em mistehdifin jî mustehîl e ji dev wan biqerin. Gelekî gelekî ez dibêm gelkî digot ev heyfa vê axê em vê axê wilo bihêlin çênabe em Rojava vala bikin. Rojava divê timî Kurd lê bin. 2016 siyê heyva siyê heyva deh tevcîr çêbû. 60 kes çûn wê şaxê. Ew jî di nav de. Erê li salê bû yek sale jî mifexix bû û kurkekî biçûk 13 salî 12 salî hat xwe fecirand. Xwe di nav kê fecirand? Xwe di nav zaroka û zilama difecirand. Yanî em jin tiştek me nehat bi jinek wefat bû şehîd ket. Yana hemî xwe di nav mêra de û nav zaroka de yanî hemî ê şehîd ketin ew 60 kes hemî zilam û zarok. Wî xwe kiribû evê hat xwe fecir xwe kiribû şehat hat ket nav zilama de zilama ji ku bera bê ji xwe re pera rajê. Êm teban em jî birîndar bûn nîvê me em ser hişê xwe ketibûn salem fexix bû hemî ser serê me diketibû. Ê ser hişê xwe bûn nexweş birîn îsaf kirin erê wela îsaf kirin. Û êm em ê birîndar teban bi salê man em piştên bi xwe hisiyan va sale vala bûye kes salê tune ji xeynî xwîn û dest û nigên û ha ev in erê wela erê wela em hed kir ê xwe geriyan yanî tiştê meselen êm zarok û zilam bû ez ez birayê min neket vala min jî em hed kê em li hed kir ê xwe digeriyan yanî bêra çiqasî delalî em hed kir ê xwe digeriyan erê wela dayika min Kurê xwe digeriya me û birê xwe birê şehîd bû li erdê. La hewle we la quwete illa billah ve hesbinallah ve ni'mel wekîl. Qey ev pêşiya wan bû. Ekîd Xwedê ji şixulê xwe zane, şehadet jî ne tişkî biçûk e. Xwedê wextê carê ji televîzyonê dibînim dayikê şehîda dibêjin ev kurê me ya ev keça me halak îstîsnaî bû nav zarokê me hemiya. Êmane Xwedê jî ê îstîsnaî dineqîne. Xwedê wan dikerimîne bi şehadetê aslan. Yanî Xwedê ne tişkî biçûk dayî wan. Yanî wî keriman di şehadetê û şehadet tişkî mezin û la hewla wela quwete illa billah û pîroz bi jê re şehadet. Na na me egît nedît ebed. Me egît nedît ê min zarokê xwe digeriyam erê wela. Xasî tu behs bike hindikî yanî tu dihisiya ke ino qiyamê û qamet yanî ino qiyamet û rabû. Ino wilo herek lê xwe digere dinya xera bûye xwîn nigên testen erê wela. Elhamdulillah rojek meşûm bû. Xwedê bêj kesî neke. Ew dijmin dît em hemil hev û kom bû. Kê bîra dawet û tevcîr. Piştî me bû nizane berî me bû dawetek li Bakur ew tevcîr bibû bes bi heyatê kesî nedifikirîn û dawet û tevcîr. Elhamdulillah ser îmanê Xwedê me xurt kir. Em dîn nebûn, em çola neketin. Xwedê me xurttir kir. Elhamdulillah Xwedê wan nivîsand şuheda heme. Dê ez li her kesî welatparêz pîroz dikim. Egîd gelkî welatparêz bû. Her kesî daxwaza daxwaza Kurdistanek hur dikim. Ez ez pîrozî wî kesî dikim. Erê wallah sax rihê min. Belê guhdarê me Emro jî giyan dawiya xeleka xwe heta hefteyek dê û xelekek dê hûn bimînin di kêf û xweşiyê de.